Yekîtiya Hunermendan a Kobanê bi serpereştiya Desteya Çandê ya Herêma Feratê hunermend û rewşenbîrê Kurd Bîtûcan di çilrojiya wefata wî de bi bîr anîn. Bi dehan siyasetmendar, rewşenbîr û hunermend beşdarî merasîmê bûn û sinvîzyoneke li ser jiyana hunermend Bîtûcan û rêveçûna wî ya hunerî hate pêşkêşkirin. Piştre gelek hunermendan stranên hunermend Bîtûcan gotin. Bîtûcan di sala 1955 de li navçeya Farqînê ya Amedê hate dinyayê û di derbeya leşkerî ya 12 Eylûnê de hate girtin û şeş salan di girtîgehê de ma. Bîtûcan çar albûm derxistine û albûma wî ya bi nav û deng Yan Mirin Yan Diyarbekir li Tirkiyeyê hate qedexekirin. Hunermendê Kurd Bîtûcan roja 12 Eylûnê ji ber nexweşiya penceşêrê li nexweşxaneyeke Swêdayê anku Swêd koça dawî kir. Ev bîranîna Çelê Nemir Beytûcan ji xwe hunermend Beytûcan hunermendekî Kurdistanî ye. Yanî ger hunermend ji Kurd be berhemê wî bela dibin li çar parçeyê Kurdistanê dibe hunermendê Kurdistanê tev de. Hunermend Beytûcan jî hunermendekî yanî ji alî hunerê xwe de ji alî berhemê xwe de dagirtî bû. Gelek berhem çêkirin, berhemê xweş, berhemê hane ku gelek hunermendan jî bi kar hanîn. Ev wek Beytûcan wek şexs wek me me Yeketiyê Hunermendan û Desteyê Çandê û Navenda Çand û Hunera Baxido me xwest em çelê wî çê bikin. Mabesta me jê ne tenê ji bo çel e yanî wek çel. Me xwest em bibêjin ku em dibe ku hunermendê xwe ji çar parçeyê Kurdistanê ger ji kur be jî em bi bîr bînin û em wek bîranîn ji bo wan çê bikin salvegerê wan û zaten berhemê wan jî gerek e yanî nifş bi nifş werine naskirin û belav bibin. Hunermend berhemê xwe nasnama xwe û em jî dibe lê xwedî derkevin. Dil zane.